دویمین پێشەنگەها زێرینگەری و گەوهەرفرۆشیە مەزۆپۆتامیا لە باژارێ ئامەدێ بتەولێبوونا سەد کۆمپانیایان تورکیە و باکووری کوردستانê دەرگەهین xwe ji serlêdanên xwe re vekir. Di pêşengehê de 2 ton zêr û gewher ango bi bihayê nêzî $150 milyon zêr û emanet bi modelên cûr bi cûr derketine pêşberê xelkê û bazirganan. Serokê jûra zêrîngerên Amedê pê amaje kir ku ev pêşengeh wê bibe ava gîhanê ji bo aboriya Amedê. Ji bo aboriya em Diyarbekir giring ev pêşenga zêr. Çünkü niha em bêjin li otêla ku em bêjin ode vala nemaye. Em bêjin 2 ton zêr niha li vira Amedeyê. Di pêşengehê de zêr û gewherên xemlê û herosa motif û destxetên zêrî bala her kesê kişande ser xwe. Lê bêguman herî zêde bal çûne ser zebeş û zirxê zêrî ku nirxên wan ji $5 milyon zêdetir hate destnîşan kirin. Sed kompaniyayên ku tevlê pêşengehê bûn, bi giranî kompaniyayên Kurdan bûn ku kargeh û atölyeyên wan li dewletên Ewropayê bigire heta Hindistanê hene. Wek Sebaheddîn Başê Colemêrgî ku ew xudan fîrmayekî navdewletî ye. Atölye mel Hindistanê heye. Em bixwe bajêrê de Diyarbekirê hemî müşteriyê me me got em standarda jî bene bêrê em kêfxweş bin înşallah mihvanê me yê Iraqê Dohokê yê Zaxo jî me yê daxwaz kirî dên zêrê me çeşîdê me jî bibînin. Di pêşengeha zêrîngerî û gewherfiroşiyê de bi qasê kelûpelên xemlê, model û mankenan jî bala serlêdanan kişande ser xwe. Modelên ku hatine bajarê Amedê jî bi hatina vê derê kêfxweşiya anîne ziman. Ukraynalıyım. 4 senedir Türkiye'de. Bajarê Amedê bajarekî dîrokî û gelek xweş e. Pir kêfxweş im ku li vê derê me. Bulunmaktan çok mutlu oldum gerçekten buraya geldiğim. Bajarê Amedê gelekî pêşketiye. Baş bû ku ez hatim. Da çok güzelmiş. Di pêşengehê de ji bilê serlêder û bazirganên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê, şandeyên ji Sûriye, İran û Başûrê Kurdistanê jî hazir bûn. 150 kesên ku ji bajarên Hewlêr, Duhok, Zaxo û Akrê hatbûn, kêfxweşiya xwe ji bo hezibûna vê derê anîne ziman. Navê Kurdistanê em hatine. Şerîke me pê xweşhal e hemî Kurdin. Yani ne Tirkî axivin, hemî Kurdî gelmet axivin. Tiştekî bi dilê xwe me bibînin, em bi zonê Kurdistanê diharet. Em ji xwe re kirin û bin Kurdistanê. ساران مناسب بدم بو کردستان بن بخوابن. دویمین pêşengeha zêrîngerî û gewherfiroşiyê heta roja yekşemê li bajarê Amedê li navenda kongre û fuarê wê vekirîbe. Têpayîn ku wê heta roja dawî 40,000 kes serdana vê derê bikin. Mehdî Mutlu, Rûdaw, Amed.